Երևանն է խոսում։ Երևան xəbər dide. Radyoya Ermənistanê mexlûqetiyê xeber dide. Guhdarê hêja Agentiya Dengê Ermenistanê dosta we ye. Ew her roj xelemetiyê teze bi zimanê dinyayê ye başqe başqe dide. Agentiya Dengê Ermenistanê bi serê alemetiya deng û behsa dereqa hal hewal qewimandinê di ortemiretiyê nehiyê û Ermenistanê ye siyasiyê, malhebûniyê, medeniyetê û sportê da gilî dike. Guhdarên delal wadê xeberdana me ji yekê meha kanûnê de hatiye guhastinê. Demek xeberdana me hûn dikarin bibihên bi wadê Yêrêvanê ji seheta bîstî hetanî bîstî derbas 30 deqe li ser pêlên orte 1314 û 4810 kîlohertza wisa jî pêla Kurd 69 temam heft dehanî megahertza. Guhdarên hêja nava programa me îroyîn da hûn ê guh bidine radyokompozîsya sê bira kerem kin em wê radyokompozisyayê niha raberê guhdariya we dikin. Radyo Kurdî ya Cumhuriyeta Ermenistanê li Yêrêvanê. Bibihîn radyokompozîsya poema şaîrê Kurd Emînê Evdale sê bira. Rejîsorî lê kiriye Valodê Xudo, asîstentê rejîsor Keremê Seyad. Dilqêt sereketa dilîzin Keremê Seyad û Şerîfê Riza. Zivistan e. Sir û serma. Çarnikalî bidûman e. Derva dilîzin berf û ba, berfê girtiye derîban e. Kêf e mal da. Heye şabûn, rûniştîne dora texte, zerî û xort rûgul beybûn, hezkirin hema bo wan bext e. Şerê weteniyê xilas bûbû. Mala hemû lexlemîş bû. Kurê wî ji şêr hatibû, merî mal da kêf û eşq bûn. Cînar, heval hatibûn mal, hev ra dikirin galegal, mezin hatibûn zar û bêra, lawkêt leşker şêrêt şêra. Wana bi eşq xeber didan, xeber didan bi ruh û can. Derheqa ordiya me altindar, ku li faşîsta kiribû ferwar. Cem û kanî bûbûn risas, steyr li ezmîn bûbûn tas. Hîva xirxal jor dikeniya, bo şabûna eşqa kêfliya. Gemîna defê zirnê bû. Ew kêf mîna dawetê bû. Kêfa welêt altindariyê, kêfa ewlet û dilbariyê. Olo Dewrêşê bira, ca kilameke Kurdî bêje, lê ne yeke sar û baro, yasa ku dil hinav bipêje. Rast e, giliyê teme daye, bira bedewê bêje, derdê qîzika tev birêje. Rast e, rast e, bira kilamekê bêje, bira kilamekê bêje. Gelî bira bi xwe dane navê, binê paşî çavê binê melek sazeke xwaye tu qelbê zeriya nakim tu sinavê. Gewabne gozele wisane, şivêta goge çîneke çiyaye weleke zê biçêre, qere berbaga sivê zûrave, qere baskê xwe daşîne ji qiraliyê vê xwe navê dîle. Kawê, aktorine boy xwedê ve boyna te dibêje. Saet xweş, saet xweş. Saeta te xweş. Mêlîk rabû nişkêva, wî vexwaribû dihejiya. Delalê min, emo caca, te kurê xwe şand frontê, dijmin alkete digotê. Lê mêlîkim axir lê ez ê rûnên bal birê, ez ê çomaq bihejînim û stêra ezmana bînim. Bona Şemo, Şemoyê bira, de kilamekî bêjin min re. Guhdarî kin hevalno. Eva eşqa partiya me, partiya Lenîn, partiya me. Hemê zor be. Partiya me bona me gi cimeta azadar e dinyayê de. Rast e, rast e, ev e, rast e, me ev e. Em ji kirbûnê xwe re bînin. Gelek tişt me dest anî. Berê, exteriya me Kurda tune bû tu cî û erda. Niha em jî xwe yextiyar, xunedane, bextewar. Eva yeka partiyayê de borcdarê wê ne em her gav. Belê rast e, belê rast e. Ristoyê bira rast e. Dewrêş ser kasa temeda kilameke rind got Kelobîn, kilameke xweş dereqa Lenîn. Em ji partiya xwe ya gelekî razî ne. Qirarê partiyayê me re mizgîn e. Xêr û xweşî ye tim me re tîne. Xêr û xweşî ye tim me re tîne. Tim me re tîne. Aferin, aferin, saeta xweş be. Eşqa şemo ez digihînim, eşqa we tîn bi ya dila, Birnê wî ku ez bîr tînim, pirr dibe şabûn dilê min de. Wexta şemo xwe dihejand, dijmin tek tek weldigerand. Wî bi hevalê xwe leşker şer dikirin dil û ceger. Ew nîşanê pêsîra wî ve xemilandî. Ew hemî nîşan didin wekî kurê Kurda çawa şer kiriye bo wetîn. Bira bijî cimeta Kurda. Dixwim temam eşqa dila, eşqa wetîn, eşqa şemo, de bistrê silo temo. Dilo kilameke xweş bêje. Ahmedo Ronî heyran bira dê bi bavê min ê xêrê bike dê bira dê bi bavê min ê xêrê bike wayê qenevînen Wezê çawa nadam Ahmedê kurbarî ma di gunda min dil tê da Wezê dame gelê kura bêx çepelî mêra xwedanê hevjina 70 salî Wezê pêra bala xwe didimê zofere dira tu nedêv da Ahmedo loy lo lo loy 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 lo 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 yo basnay rabenê lê lê tu rabenî lê lê Paşê anîn.